تماشاوانên hêjam her li ser mijarê dibînin, nirxandina mijarê. Em derbasî Stenbolê dibin, Alî Fikrî şok çavderê siyasî Stenbolê li gel min e. Silav bo te kekê Alî Fikrî. Kekê Alî Fikrî niha ev mesela qatsayî demeke dirêjê di Rojava Amerîka de bû. Wekî ku tiştekî nû ye ji alî siyaseta Tirkiye ve awayekî gelekî tund bertek hemberê wê tê nîşandan nirxandina te bigirim tu vê sekna Tirkiye çawa de nirxîne? Yani vega Tirkiye suçdar e. Yani Tirkiye diviya ku ew sê çar sed nekiriyana. Piştî ku vî van çeka kirê ve hûnê bizanbine ku Tirkiye Amerîka berdeke nîşanî we bide. Yani divir de din nirxandin xwe derdkevine holê yek nirxandineke rutîne. Yani bivê nevê wê Amerîka derhekî van sê çar seda de wê biryarekî bistandana bela ku yasayeke wa heye weke ku hûn jî dizanin ev qanûn berê li hamberî Çîn hate tetbîqkirin. Li gorî qanûnê kesek ku bi neyarên Amerîka re karûbarên li ser çeka bike ev vê cezayê li wan tînin. Ya diduwa Amerîka di vê pêvajoya nû de bi alîkariya Yekîtiya Ewropayê dixwaze ku Tirkî hê nêzîkî wan bibe. Ji bo çi nêzîkê wan bibe? Pêşî ji bo siyaseta rojhilata navîn, dure siyaseta behra spî û helbet ji bo têkiliyên Yekîtiya Ewropayê. Yani ev bandoreka mezin wê li ser Tirkiyê bike, bela ku sanayiya çek ya Tirkî ji serî heya binî girêdayî Amerîkayê pêke Cemal. Kekê Alî Fikrî niha dorpêçên beramberî Tirkiye di demên rojên dawiyên serokatiya Trump de hatin. Tê çaverê kirin ku desthilata Biden beramberî Tirkiye hîn tundtir tev bigere. Bi taybetî di rewşa sekna Tirkiye li rojhilata navîn, kirîna ez şarsedan rewşa mafê mirovî li Tirkiye de gelo ev yek peyamek dikarê bibe ji Tirkiye re ku peywendiyên Amerîka, Tirkiye, New York, Washington, Ankara dê bikevne proseyekî alûstir û lawastir de. Nirxandina te çêkeke Alî Fikrî? Helbet mebesta van bandora levaskirina Tirkiye. Yani siyaseta ku Tirkiye evê demê dimeşand ew siyaseta jeopolitik kesî qanî nake û kes jî vê siyasetê naparêze diviye ku Tirkiye dev ji vê siyaseta derveyî ya jeopolitik berde. Vega imkan ketine destê Amerîka. Ji xwe yani Trump jî bi vê nevê vê dixwest lê em baş dizanin Pompeo ji xwe helwestkartir bû. Yani Pompeo ji berê ve dixwest ku dorpêçkirina Tirkî bi tundiyê pêk were ji bo ku Tirkî madem ki endamê NATO'ye divê ku divir de hevkarê Amerîka be. Ku endamê NATO'yê û tu dibin şemsiya NATO'yê di rojhilata navîn de dibî xwedî hêz, tu nikarî bi vê hêza xwe rabî li hamberî Amerîka di hinek astenga de, di hinek piskirêka de, hinek hewldanên cuda nîşan bidî. Yani fatura wê derketana Tirkiye ez bim ev fatura êdî tê nivîsandin. Kekê Alî Fikrî her wiha ew welatên ku piştî ragihandina dorpêçên katsa piştgiriya xwe ji bo Tirkiye nîşandan yan jî sizayên Amerîka rexnekirin du welat gelekî balkêşe Tehran û Moskowê ku piştgirî nîşandan ev yek jî ji bo Amerîka